Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştiyar em dîsê pêşberî we ne em li ku ne em li gundê Kuçê ê girêdayî navçeya Bitlîsê Xîzanê ne. Kuçê gundekî balkêş e bi rastî jî balkêşiya wê çi ye him bi xwezaya xwe him bi avayê xwe pir balkêş e. Yanî zêde ez wir qal nakim lê ez karim bibêjim wek jora çiyê ava bûye û xêniyê wê kevir mevir û xweza wê. Em bibêjin kûr û hûr em ê çawa li ser bisekin wexta ku me mikrofona xwe dirêjî gelê gund kir û me ji wan pirs kir bila ew ji me re qal bikin zêde ez serê wan nêşînim. Belê wek me got em li gundê Kuçê ne û hêdê dîka em xwe bera kuça din. Neqeba din û em mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin. Ka bidin pê min em dest bernama xwe bikin. La la maha la la Can can. Haydi erê. Erê fişi. Saeta te xweş bi can can. Can can. Her bijî ji te re. Keko merhaba. Merhaba. Çawa ne baş e? Hin ser çavan bi xêrê Xwedê hatine û hin xêr hatine gundê me ser seran ser çava hatine. Ser û çav nêşe. Xwedê ji te razî be îşallah. Navê min Ferhat Malgaç. Belê em hatin gundê we, we deriyê dilê xwe, deriyê gundê xwe vekir. Em din malê ava. Îcarê gundê we gundekî balkêş e bi rastî jî. Yanî bala me rê dikişînî wa xênî jî ser hewdû ye. Xwezaya wê jî pir xweş e. Bo wê me berê xwe da gundê we û em hatin. Îcar tu ji me re kare qala gundê xwe bike. Gund çend mal in, giş meriv in? Hin ser çava hatine. Gundê me yanî ewil heta niha yanî 35 mal, niha 33 mal. Gerçê niha ewil da Ewil de beriya deh panzdeh sal niha de yanî însanê me zaf nediçûne Batiyê veya Stenbolê, Mêrsînê, Edenê filan. Ema niha genellikle yanî zistanan gencê me genellikle zafî diçine şehran. Bo çi derin xerîbiyê? Wela ji bo çi ji bo xebatê da tabî liha yanî Ew gelira şehran pê wan vetê liha nayê. Ê demek li hû karê wan heye, genç olarak diçine wira. Ji ber vîya wî kêm bûye hejmara gund. Lebê. Yanî gund kêm bûye mal. Niha hejmara gund wiha mexse zistanan kêm dibe, havînan eynê. Yanî dîsa tên her kes tête ser eraziyê xwe, ser milkê xwe. Yanî şenlixa liha, hewayê liha, ava liha demek daha tiştekî spe heye, tiştekî sağlıklı ye. O yüzden yanî însanekî heyata xwe bivê, yanî yaşantiya xwe bivê tête vî memleketê havînê. Ji ber xweş e, havînî tên vir, hewa wê rind e, her tiştê wê xweş e, xwezaya wê xweş e, berê xwe didin gund, tên gundê xwe he. Belê, eynê wisa, eynê wisa demek. Mesela Havînî welatê xerîbiyê kar ne zêde yê ku zivistan derin û havînî tên. Abê can niha însanê dişne wir a genc olarak zehfî niha şehran in zaten. Yanî sene bûyî şehran in. Ev însanê zistanan jî diçin zehfî yaşlî yanî 45 yaş 50 yaş yanî evê şehranî dînika xebite. Veya mexsed tê te liha se eraziyê xwe se baxçê xwe yê teliyê mala xwe Yanî. Tiştê me fehm kir ke ku. Ê te got ê bi emrê xwe mezin, temenê xwe mezin, 45, 50 zêdetir. Zaroyê wan li wir in derin ba zarê xwe ji vistanî ew çax. Belê. Û havînî jî tên ser erdê xwe, tên ser zeviyê xwe. Belê, eynî wisa. Îja erdê we, zeviyê we, mesela em lê derin giş wa çiya ye û newalê wa tiştekî hûn diçinin. Abê can yanî çandina wî zamanekî qet nedima beyar. Me yanî çandina me jî zehfî genim diçandin. Yanî tabî wî çaxê genel milet gund biya. Mexsed genel hemî yanî genim diçandin. Heywan xweyî dikirin. Yanî çêley xweyî dikirin, pez xweyî dikirin. Niha ewa tune. Niha çankî dikin. Mexsed a niha a cihê em niha tê de sekinî ma zehfî eva xizmet darê gûzan. Darê gûzan e. A niha zehfî eva yê şexsen yê min bi xwe jî mexsed nêzîkê 350 400 ta darê gûzan fîdan. Maşallah. Tişkî di sewal bikim mesela merê bala xwe di xêniyê we bala merê dikişînê ew kevir in kelpîç in û wa ser hewdûyê merê karî vê ji ser xêniyê yekî merê kare here ser xêniyê de ne werê wa bi hevdû ye. Belê eynê wisa ye. Ew kê were çêkir ew ji ewil di were bû yanî kelpîç in kevir in. Abê ewa zemande yanî hostayê me hebûn. Hostayê me hebî mexse kevir û çamûrê diçêkirin. Ew herî ye. Belê, ew çamûr pê av diberdanê spehî li hev didan. Tabî kevir jî dianîn. Ewan hostan pê çamûr û kevir diçêkirin. Ara wan re jî zehfî wiha dar avênê. Mexsed lanto ji wê niha dibêjinê lanto. Ew jî diavênê. Yanî em ji wan hostan re jî yanî ne mutlu yanî onlara. Yanî ew hostajî yanî îro belkî bîna heye, bîna heye belkî sih sal, çil sal dayanmiş nabe, eva belkî sed sal heye hatî çêkirinê. Ew xêniyana sed sal emrê wan heye. Heye anha sed sal hatiye çêkirinê, eynî olduğu gibi niha yanî xirane Tişt pê nehatiye. Tiştek pê nehatiye. Yanî merê ji dûranî xwe ta lê nerê kevirin wek te got, lê merê divê qey kelpîçê rengê wa zere ye, Ez bawer im bi heriyê we seyandiye. Tabî tabî eynê wisan eynê wisan yanî heriye kevir hatiye çêkirinê yanî. Gund meriv in kêko? Wela gund jî meriv wiha ya çar pênc bab e. Çar pênc bab belê yanî çar pênc bab bike yanî tabî em hemî mirofê hev in ha keça xwe dane hev wiha ya yanî em eqrebayê hev in belê belê. Îcarê kêko mesela vî wextî de Em lê nerin serê çiya cêwa jor berfê ye. Bawer jî berf dikeve van deran mesela. Abê can berf liha jî zaf dikeve. Yanî berfa vira tabî menşûr e. Yanî zemanekî em bêjin yanî ev salê hanê ber salan de ji xwe berf tune. Yanî salan wisa berf dihat hin gundê me niha çekîmayî dike hin dibînin. Yanî berf me serê gund Dixiste ser wî banê wî dixiste ser wî banê heta dihate sona gund son paşî re dixistne xarê. Dê me hinde teng bî. Tabî kuçê me soqaqê me teng in. Yanî o yüzden berf sixintî me dikêşa. We ji jor dûn hêdî hêdî berf we davêt mal mal he? Belê eynî wisa. Eynî wisa. Belê. Hewqasî pir dibariya he? Tabî zaf dibariya. Yanî derî hebî tabî heyvan me xweyî dikir pez xweyî dikir. Yanî Pênc şeş merdîvan me ji berfê merdîven çêdikir. Paşê re em diçûn digihane heywan. Me av didayê veya giya didayê. Me pêlik çêdikir he ji berfê. Belê eynî wisa. Belê. Lê mesela xutak merê li ana gihawa xweş be ez bawer im buharî ya jî havînî xwezaya wê hew dibe gundê we hewqasî xweş gul û sosin û dar û ber yanî wal jor jî ev dêm qey gundê we wek merê vê şewa têt ew sûret hene ya ew serê salê wan de têt mektûba name dişînin ew qertana dixênin nav jê dibêjin yanî dîmenek wiha yî bi rastî jî. Eynî wisa ne avê niha gerçekten yanî Te behsa buharê kir, bihara me zaf şenlix e. Bihara me yanê gul çîçek e. Bihara me yanê mirov diçe nava ha erazî olsun ha nava çiyayê me yanê bêhna wan gul çîçekan yanê mirov doymuş nabe. Erê wela însanekî nexweş be izna Xwedê sax dibe. Li vir ber ku heqo hewa wê xweş e rehet dibe ne werê baş dibe wela. Wela rast ana jî em hatin hew dibe yanî ew dike. Îcarê keko em hêdî hêdî ber gund herin em ku ço kolanê gund jî bikerin ala bê gund çawa ye çi çi li gund heye çi tune ye. Baş e ser çavê xwe ew jî dibe. Belê belê temaşevanê me hêj em nav me te got wele ez bar ji bîr dikim ez pîr bûme ya. Erê Xwedê silametî. Ferat. Ferat Malgaç. Ferat. Em û kekê Ferat em ê niha hêdê hêdî ber di gund herin û kuçe û kolanê wê nexebê wê em ê bigerin hela min derin bê gund çawa ye. Belê em ka kerem bike keko em pev re. Orto merheba. Merheba. Tu ku derê? La la. Te çi bar lê kiriye? Min lê nekiriye. Kê lê kiriye? Bavê min. Ey çi barî çi ye? Barê zibilê ye. Zibilê ye ha? Hûn dibin ku? Hûn ê bibin ku? Dehlê. Bibin dehlê ha? E. Dehlê çi heye? Hûn ê çi bikin? Bixine ser êverê, ser zeviyê. Ser zeviyê ha? E. Ji bo çi? Ji bo ku baş bibe. Ji bo pîvazan ca pîvaz çi be. Ha pîvaz e? E. Ha. Wexta pîvaz a înha? Ne, wexta em ê zibilê rê reşînin, em ê vê ca danin tê çi bin. Ji pîvaza pêv çi heye? Tenê pîvaz e? Eh. Ha, belê. Tu divê? Ha. Bavê te ji were ya tu tenê dere? Tu bavê min herî. Ha, bavê te ji were ha? Eh. Ha, baş e. Navê te? Malîk. Malîk, tu karê bax û bexçe tu alî bavê xwe dike ha? Eh. Tu derî mektebê ya na? Eh. Ha, tu derî çenda? Heft. Heft. Dersê te çawa ne? La baş e. Baş e, ne? Eh. Ha, baş e. Û karê te jî baş e. Ê baxçe tu jê fêhm dike. Belê. Malik çavê wî jî xweşik e. Çavê wî jî rengîn e. Belê. Me Malik sekinan. Ha bavê wî jî hat Xwedê. Bavê te ye? Ha belê. Malik keko merheba ji te re. Çav nêşe. Bela sax be. Bela sax be. Xêrê Xweda. Xêr hûn ku derin? Malik ji me piçkî qal kir. Û em ê herin dehlê. Herin dehlê. A razî. Pîvaz hene? Pîvaz em şûna pîvaza zibil didin. Gübre lê dixin. Êw pîvaz çandê ye ya na? Na hêja ne biharê. Biharê he. E biharê. Hûn ji niha di zibil dikin he? Em niha zibil dikin şûna wî biharê diçînin. Diçînin. He. Ê ji dervî pîvaza wekî dê heye fîkiyê? Na tiştê tune fîkî niha tiştê tune nema. Hûn havînî çi dikin? Tenê pîvaz e? Na wala em giya didirîn em zebze didanin parêzan didanin xiyaran didanin her tiştekî didanin. Çend donim e keko? Û wala donim hindik e, di du sê asan têra erazî hindik e. Ja mesela ev pîvaz û em vêjin fîkiyê din ê ji bo malê ye hûn difiroşin? Na bûna malê ye. Bo malê. Bûna malê. Firotin tirê bûna malê ye. Yanî firotin tune. Ê firotinê mesela ji bo. Zey zêde hebe em difiroşin wisa tiştekî firotinê tune. Darê we yê sêvan jî heye? Darê sêvan jî hene. Ev çi ye ya vêya me venede. A çû Xwedê. Germ bû ber wî hat. Tiştê na tiştê na. Xwedê hat. Çû nizam. Ha ser te dej me bernade Xwedê ve ya. Guzê we hene yan na ba me? Guz hene yanî ez bijim tune ev hemî darê guzan in. Na na ê ku hev daye. Yê me xwe ê me jî hene yê me jî. Ê gundifroşin yanî. Gund jî hene. Ê gundifroşin heye? Hene çima tune? Ê wele hebe em bikerin. Ê me bi xwe tune na. Tune me firotin me firotine. We giş firotine? Me giş firotine. Ya belkî camêran hebin ema yê me tune ne. Wele hebaya me pirsî go erzanî jî tenega wê go sed wan e. Ne were? Sedan ew sedan. Ya ba me buhayê me gor vir me tenega ke me ji xwe re vir e. Wele ke hev yo tu me da virê em pirskê nava gund hebî dîsa tu dane. Wele ka me pirs kir îca çend zaro ne? Zaro hene zaro şeş heft lif e. Yek melîk e. Wê malîk e. Malîk heman. Malîk zarok ji xwe te derî kar û bar alî te dikin ne were keko? Alî min dikin. Wextê meytebê de bêne vira arî min dike. Wextê meytebê de bi arî min nake. Ma ji derve hene kes niha? Derve hene zarok derve meytebê de ne. Li ku ne? La Hîzan in. Hîzan in? Belê. Li wir dixwînin? Belê wira dixwînin. Belê. Havînî lê li ba te ne? Havînê bi cem min in. Ê baş keko zêde em te negirin. Karê te jî heye? Wele karê min jî heye ez ê biçim rêya min dûr e. Em ê vala bikin tega gîrî werin. Hewin ê hîn jî bînin ya veya bes e? Em ê bes e em ê bêne malê vê ca. Ê baş e keko oxira wa xêrê be. Malîk Malik bû Malîk bû? Evet. Malik hadi oxira ta xêrê be Malik. Kawat bişte be. Xal merheba. Merheba merheba. Xêr inşallah ser xênî. Wallah hecî niza xanî kevin bûne hemî me ax û kevir çêkirine. Baran îsa pir hat baranê danê tev xirab bû. Ev xirab bû îro xirab bû. Eva îro xirab bû hefteyek berê hina da mehek beriya niha da hema eva baran çiqa detê qetekî wê xira dibe. Ya mesela xênî ser kevirayê çawa xira dibe? Walla em berî heta niha bab û kalê me çêkirine vira û xaniyê kevn in. Me ax û kevir çêkiye betonine ne. Ê ku dema xweyî lê nepirse xweyî baximê lê neke çar pênc sal dimîne ji xwe de xira dibe. Divê ew teherî bike biseyîn vir di wê de ne were yana bi baranê dere. Na na eva baran tê dehere wextê baran zêde were Navbanê wê dar e hemî dar û texte ne çurumîş dibe. Dirizi he. Ha dirizi çökmîş dibe ew jî. Tê dihedime. Ha dihedime. Niha jî hedimî ye. Erê hedimî eva du êvarê îro jî hindek. Du êvarê hedimî ne. Eva hefteyek beriya niha de hindek yo xirabî îro jî hindek xirab bû. Îca ev jor ketiye û xêniyê binî jî xira kirî çi kirî? Xaniyê binî jî xira kirî ew jî ber xwe da biriye ew jî biriye erdê. Îca ê çi bibe hûn çi difikirin? Wela tivra bi sekine heya biharê îdî niha wextê mevsimî çû îdî payîz e wextê baranê ye berf bidetê timînî heya biharê. Ê kes li vir tê dimîne ya na? Bira kes namîne milê xwarê de ev milê aliyê bera wî ew ê xweyê wî yê ew ji pîrekekî li ha hebû ew jî çû Stenbolê heke ku baran zêde neyê Tiştê nabin. Baran zêde were tê ew jî xirab e. Ê binî jî xirab e. Ew jî tê xirab e. Ê wela îsal rehm pir xuya ye. Îsal baran pir hat. A barana me îsal çû hefteyekî deh roj e. Hema bije mehekî baran tê hefteyekî belkî nemaye. Mehekî de baran dibariye. E. Ê maşalê hema tişt bi ê binî ne ê jor hey xirab bûye. Ê binî jî. Wela ê jorê xirab ye. Ev ê han jî ku xirab e Tê zara lavê pir dibe. Pîrekeke ew jî çû mala kurê xwe Stenbolê. Ala vê di hundir de ne? Ne, anha vira çûye misafirî çûye Stenbolê, biharê tê were. Yanî tişkî alavê wê tê de hene? Heye, malzemeyê wê tiştî wî vira de hene. Gi xirab be ew ê jî dibin. Ê wela ew jî diçe. Ê hûn ê xeberê bidênê gi wa wiha bûyî ne? Ê xeberê dişxwe em ê xebera min telefon bidenê. Merfî wê hene telefon denê. E tu bîje eva xaniyê te baran tê tê xirab e. Û Hal hal ev hûn ê bêjin. Hal ev e tu mînê heya biharê. Çimku niha êdî tiştek tune niha êdî mevsûmê niha wextê baranê ye piştê Belkî îşev jî berfê girt heya biharê em nav berfê de dimînê. Belê rast rast werê ev bawe berf. Çar meh Em vira nav berfê danin. Ê bi Xwedê serê çiya min nerin berfe yê. Yanî çendakî di dibi berf jî bi gi berf bi. Mesela sala çûnê vî wextê hema bije berfê girt. A îsal berf direng hat. Yanî hêja nehatiye. Serê çiyan girtiye hema çevra me danê hêja nehatiye. Yanî tiştê me fehm kiriye ev ya ê bimîne heya buharê. Îcarê gi baran û berf zêde bê ew ê dijî xerab bibe. Û ne zêde nê Belkî vî hawî xelas bibe. Belê temaşevanê me hêja wek xalê me jî got yanî ji vistana hêla serhedê noyî bi rastî berf zêde tê wek hûn divînin xutak lê ne miqate be xênî vî hawî dihedimin xera dibin. Ev jî wiha bûyî xwediyê wê ji divê ne li virayî divê çûyî cem zarokê xwe. Îja hêviyayê ma xwedê gi zêde zêde berf bê xwedê zanê van derna anak şûnak em ser in jî ew ê jî bihedimî îja alavê wê jî dibînî de yî. Hema Xwedê bike ê binî tişt bêne. Ê baş xal em divên derbasî be û Xwedê ji te razî be. Rok berî rokê înşellah hûn çarakê jî vêne. Ser çava hane. Çavnêşe xatirê te gotinek te yê dawî hebe. Sax bin Xwedê ji we razî be ser çavê me re hane. Wiha dinabe em ê herin malê çayekî bixwe. Sax be sax be sax be malê. Walla. Walla bes. Walla min xwariye te dî em. Erê min gerê me sax be malê. Lê temaşevanê me hêja ev xênî jî balkêş e. Yanî giş balkêş in. Lê ev çar qatê bi kevira hatî lêkirin û wa em karin bibêjin girover e. Yanî ne ahwa rast e, girover hatî lêkirin. Ew jî ser kevirayê. Yanî her xêniyê merê karovê jî ser kevirayê. Ser van keviranê wek ser van tehtana merê bivêjê hatî lêkirin. Û ev kevirê hatî lêkirin jî tiştek ha ser serê min çi ye nizanim. Ha wa çi dibe. Ev keviranê hatî lêkirin jî mesela ne kevirê hatî birrîn. Em vêjin wa çakûçê xwe wan lêxistin şikestine û hema were wek qafika danîn li ser hevdu û lê kirin. Yanî veya jî divê zanabûnek jêr bê êk lê dike. Her kes nikare veya mesela vî şiklî lê ke bi rastî jî. Xêniyê merek bivêj jî ê dîrokî ê kevnar êk berê gem lê rast hatine bi rastî jî giş wiha bûne. Yanî ev xênî jî şuxleyê wê yê wek wê hatî lêkirin ca çar qat di nav jî wek hûn divînin dar avêtine, beşt avêtine ew jî ji bo nehedime. Tişkî balkêş e bi rastî jî û çar qat e. Wek hûn divînin herê wek hûn divînin li vir jî wek tehtekî kevirekî wek şaxa darê hilkişiyayî jor darê kevirê xwedê kevirê ez bawer im erê kevirê û bi jor diçûyî çar qat lê hatî lêkirin beş jî di nav de ne. Wek me got xêniyê berê ê dîrokî kevnar jî eyn bi vî hawî hatine lêkirin. Em karin bivêjin aniha em şahidê dîrokekê jî dikin bi rastî jî. Belê me xwest ew jî bidin nîşan berg û balkêş e. Pacê wê jî giş text in ew tê din. Belê em di nav gund de kuçe û kolane wê neqebê wê Gera xwe berdewam bikin û xwe berra nav neqebat. Keko merheba. Merheba ser çawa. Çawanî baş e? Canê te sax be Xwedê selametiyê bide. Nav xêr? Sebahedîn Çelîk. Keke Sebahattin, em derbas dibûn li gund vam te jî qelibîn. Tu ser çi karî, tu çer dikê, çilo dikê? Wala tiştekî jî em nakin. Yanî îş karê me tune ne. Ê me heqa seva du sal e ez îş qûrê de normal dixebitim. Geçima xwe dikim û di yanî. Yani tana te dixebite ne werî? Ey wala dixebitim. Ê tu li ku dixebite? Ez hîzan dixebitim. Zaro jî hene? Ey wala zaro jî hene, şeş heb jî öğrenciyê me hene. Şeş heb xwendevan he. Çend heb in? Şeş dixwînin? Sê heb jî naxwînin, du heb naxwînin. Yanî şeş, heşt zarokê. Ey wala heşt zarokê min in. Xwedê bihêle, emrê dirêj bide. Maşallah tu çend salî ye? Ez 44. 44. Evê min qeyama tu 20 salî zewicî ye, ne were? Belê. Ya zûtir? Wala wî arê de. Ê wala zarokê me rê hebin yanî qenc e yaw. Yani çi xwe pir bijî. Ew keçikek min dît çavê wa şîn bû. Ya te ye? Çavê te hatî ne were? Erê wala ya min e. Min bang kirê min got keçika xweş şerm kir revî ya. Ew ya te ye? Ya min e belê. Keko mesela erd merdê we heye ez bawer im ya darê guza wan e? Wala darê me yê guzan hene dorusu. Ema payê min neketiye ê birê min ketine. Çima para te neket? Ma tu jî ne ji wê malê yî? Ez jî ji wê malê me qure me yê kêşe qurê de şansê min lê nayê. We pişkişan. Erê wala. Ma wer dibe gerek bikira wek hewdu bavo. Wekî heve dîsanê. Ê te çi çî te ket? Tişta. Ê min başqa ê min darê meyveyê behra min ket. Darê wekî dinê ket he? Erê. Erê. Min got qey tiştek neda te ye? Na na. Na tiştekî wisa tune na. Erd? Xwedê erd erda sê donim heye. Sê sê donim erdê min heye. Ê tu wî do sê donim erd çi dike? Wala tiştek jî ne. Baxçelix e û heye me zebzeyê ekmîş ke û did. Fîkî ye, firingî ye ew ke. Erê Xwedê. Ya tişkî bala me dikişîne keko yanî mesela em xêniyê wan dinirin wa bi kevira hatî lêkirin aveya şixulê berê ê kevn e ne were? Belê giş ê kevn e. Avir ew ke pirekê tu jê dibêjin ew e. Pirêkê te tan çike ne pirêkê ev ya zûdan ne ya eseyê zûdanê hemî kevran dest hatiye çikirin. Yanî xwe te ev xênî hatî lêkirin Te qet dîtî xwe ta lê kirine? He. Hostayê min bî, evî dua diçê kir. Ey wallah. Ev kevrana mesela hûn ji ku tînin ama ji van dera ya hûn derê Na wallah pişta gund. Pişta gund? Erê wallah yo çiyayê. Me pê dewaran kêşa he aniye. Erê Xwedê. Wa bi hestira wan bar kiriye. Hestira me bar kiriye aniye. Ê ev kevr şikenandina wan zehmet e? Ê tabî tabî. Ê reş e ne were? Ey wele ê reş e. Ey wele ê mezin me şikînandine. Hindekî lê vê de piçû hebîne. Me şikînandine anîne yanê tev. Xêniyê kevir jî havîn hênik e, zivistanî jî germ e ne were? Ey wele. Saxlixa wî ji ya betûnê dihat çi te he. Belê rast e wele. Erê wele. Û xera jî nabin yanî tu karî sesal du sesal. Av lê neyxe temaşê. Va belkî 50 sal e çêbiye. Hî ji min bêje nû ye. Erê Ev hêstirê kê ne? Ev hêstir jî cîranê me ne. Cîranê ew jî heye. Mesel bi hêstira çi kar dikin keko? Li gund? Wala xanî em pê hîsteyê diçikin. Debara xwe em hemî pê hîsteyê. Ê me erebe nûyê te nava gundê me. Giş pê hîsteyan çi Yani mesela em vêjin Fêkî mikî ew hebin û wan dikin tînin gûz darê gûz û êzing bi falan û wan dikin. Ya xwe caxtir on desan nedîm. Yanî ew û wan dikin ne? Ey wele hemî em li wan dikin. Tir jî xurt in. Tabî. Erê wele. Rê em vêjin rêyê we jî ne qebê we jî wa ser kaşê kevir in ne hestir bi nabe. Ne wele ne hestir be nabe. Ê baş keko em dê mala te ava em xate be em ê dakevin neqeb em ê bigerin gundê we. Em dê mala te ava. Xal merheba ji te re. Merheba tu bi xêr hatî ser çav. Xêr de çawa yê tu baş î? Wey canê te sax be Xwedê ji te razî bî û gelê xêr hane ser seran ser çava her hebin wîn. Wîn hecov ha ser me ve tê sabir be em jî bizanî miletê me hene wîn ser çavan tê. Ser û çav nêşî înşallah. Nav xêr xal? Navê min Tehsîn e. Xalê Tehsîn, ka tu li gund çi dikî? Çi heye, çi tune ye? Ji me re qala gund bike. Rewşa te çi ye? Halê te çi ye? Gund me diye ne diye hema me viha diye. Gundê me gundekî kevin e. Zemanê berî heta niha çewrê me eyê ermenû ne lê gundê me yê misilmanan bûye. Ewil heta niha. Ê Xwedê bob kolê xwe de em jî mane ber vî erda honikî de yekî giranî hebî. Îca wextekî qamçûr distandin, vêrgî. Çûn gonê got kuro tu çi mayî got peran bide got pere tune. Lê dan. Lê dan lê dan lê dan got tu çilo li min didey? Ê got tu ça mayî li got em û me ber kêla babû da. Kêla babû got kêla babê min li hema got çû got ka kêla babû de nîşan min got çû dana nîşan got haşekî tejî rîte ser kevrey lê da wê dovte xwe got dîna em ine ber kêla babû da. Hera cihekî ji xwe re zarokê xwe xwey ke. Xwedê me ji em hûne ber kêlo bo bû. Yanî gundê we xweş e? Wala hem ji xwe dora. Gundê me wan hokî sad camêrê hekî we bên. Ya taxê wî em ê denê û nanê wî em ê denê û em ê qedirê wî heta rê bêxî biçe. Elhamdulillah ew heye. Gu meseleyek. Saeta we xweş. Gu yekî wî gayê zanin gayê cûtê. Gu yê çû gayê stand. Got tu xwedê xalo gayê te çawa ne tu xetoyî bijî min got welleh cot û bêder ne welleh. Got ne yanî ne cot ye ne bêder hema got mozê re salî ela Muhammed. Xwedê me jî zengîniya me gerê wisa tune lê hema elhamdulillah ji dînê xwe misafirê xwe helqê xwe re elhamdulillah bîre bîre baş in hem ji Xweda re. Xwedê we jî miletê me jî vî Ê werê serê me kêm neke înşallah me ji terîqa heq derneyne. We jî Xwedê ser serê me kêm neke û mezinê me ne we gelek tişt dîtiye. Ema mesela em bêjin te çi dît te çi nedî mesela. Ê Xwedê me tişto dîtî me zehf dîne. Xwedê me serî heta niha me dawa dîtine, me mehkeme dîtine û me şer dîtiye û me qirê diye hem ji Xweda re gêçbî jî biye heta niha kuştinohî derneket gelê me. İnşallah çênebe jî. İnşallah çênebe em hemîkî bironî hev ro. Xwedî yê ji me li ho nebe, cîranê me li ho be em namûsa xwe, mala xwe hemî di hileh vî ve diçîn, em zanî yê heye gundo. Yanî Ferad niho li ho be, ez çiqas derve jî be ez zanim sihabekî bi gund heye. Em hemî jî wisanîn. Elhamdulillah baş e. Tiştê ana te qal kir xal di gunda de ew tişt pir xweş e bi rastî jî. Merê herkes meriv û cîran û dost û heval yanî xwe tak merê her cîkî jî. Çavê me ne li paş merê ye. Merê natirse, merê ew nake. Merê zanî ku cîranê merê jî karê muhefeza merê bike. Yan ew li gunda de xweş e. Bajar ew tişta tune ye mesela. Na wallah elhamdulillah erf edetê me xweş e. Xwedê te niha ne te ji xwe te helqê me yî miletê me yî. Yekî yabancî ne ji dînê me jî. Bê bê te li hokî kef te were tê bene mala xwe misafirbar ke xwarina wî denê sibê bijî xwira te xêrê bi. Te her kes ser dînê xwe îro tu misafirê Xwedê Tealê mezin rizqê te sem bidonî. Hem ji Xweda re ew nê me de zehf tiştekî xweş e. Elhamdulillah em jî ji hev razî ne. Kal zaro çend in, li ku ne, çi kar dikin? Xwedê bihêlê we zarokê min 12 lib hene. Maşallah. Şeş lib kurik in, şeş lib jî keç. Xwedê wan bêle emrê dirêj bide. Xwedê Xwedê min wisa bilav kirine heta teraqî jî min girtiye. Heta teraqî bila xel xeber neke nabije em Kurdan qelînê. Xwedê nav va teraqî Edirnê, Sûn. Qîskî min li hûjî hene. Heta wir jî çûne he. Heta wir çûne. Xwedê Manîsayê hene. Stenbolê her semtekî de min semt hemî girtine. Me Sariyêr girtiye, me Ferîkî girtiye, min Sultanbey girtiye, Dodol girtiye. Her semtekî de min yê done li wî. Min gotiye kî jî semt xirab e em xwe li semta dî bigirî. Xwedê min Mêrsîn jî girtiye. Zaro li wir jî hene. Kurê Mêrsîn e, Qîskeyê Edenê ye, kurê Edenê ye, birayê min yê Başkana Hidûd. Nav va başkan e. Birakî min jî ê bilgiya ê werê çelo Şemizdîno. Bağlî elhamdulillah me bilav kiye Tirkiye. Xwedê her kuşekî ve em hene. Yani tu berê xwe bi ku di malek heyî tu dibêjî. Berê xwe edeme Cizîrî jî merfê me hene. Xwedê merfê min li wê hene, Hekariyê hene, Şemizdînê hene. Her cihekî bilav bîne ez tenê hilme li hoyek ji wê eserek. Bêje bila we ser xiran e bi hekî niha ez jî çûbîm. Ê mesela car carna nayên ba te. Wallah tên çawan e. Wallah Xwedê neke Xwedê neke îşev tivaq hebe. Cavo min bigehte kîşkê heta sibê belkî 50 heb li hatû bir. Na na îşallah tişkî wir nebe ya. Na yanî hemî wisa tên. Taziya me hebe binê ez şevo dî Stenbolê hat me. Taziyekî me Stenbol çi dibe em ji hat çi. Bele em hemî ji hat çi. Li hû ê me çêbin ew hemî tên. Yani Xal mesela te got ez tenê li gund im. Tu li gund çi dikî? Karê te çi ye? Yani heywenê, erd merd heye, zewî çi ye? Zeviyê me hene elhamdulillah. Eraziyê me hene, dorê me yê gûzmûzan hene. Em ji xwe re heywanan xweyî dikin, pez xweyî dikin, çîlekan xweyî dikin. Havînê zebzê danî, genim ekmîş dikin. Em her ey çekî jî dikin. Her rehma Xwedê ji me kêm e. Ê tu tenê li ber digihêjî? Na ez nakim. Ez çi dike? Ez hêkî bêçekî nivê digerim û çi hat têra me heye êdî ew jî ji min re yardim dişênin. Hêj eheca ji wan re tenûkê gûz dişênim. Ew milyarekî şûnê wî tenûkê dişênin. Yani Bes e tu dibêje. Dibêje bes e. Hêj zivistan biqulipîne. Belê belê zivistanê xweş diqulipîne. Em ji xwe re li hokekî bêçekî ne. Heqwese yanî no hile min şemirî. Ê xal min tiştekî meraq kir. Ev welatê we welatê gûza ye. Belê. Kulya gûza ya jî heba gûza hûn çawa difiroşin bi çi ne? Ê Xwedê zehfî wî em tenûkan difiroşin. Teneka çend kîlo ye? Xwedê tenûke heşt kîlo, heft kîlo nîv, gûzê baş be heşt nîv jî davêje tenûke. Ê teneka bi çi ye? Em tenûka wî dene Xwedê em li ho erzan de heştê, nehwê, sed hema çi bi kîj me çi qopar bîş kir. 100 milyon yani. Teneka ku. Tenûka gûzê 100 milyon em difiroşin. Ka ji xwe teneka ke bistînim wala va matinî ciyê wê erzan e. Ne nema wextê wî. Nema. Na wallah baqiş bî çû hemî tên diben. İsa ji xwe gûz bihî nebî. İsa ne baş bî hemî pûçiraqê bî li ba heycî kakilî wî ne baş bî. İdî em ji çand xesteliqekî nîvo havînê parizê me hemî xirabîn. Zebzê me domates Sor dibîn, xira dibîn. Xiyar bê me'na qurt kete nava min kir. Îsal Xwedê Tealê mezin. Li her derê were bû rez mez jî giş ew tirî mirî. Rez rez hemî şewitîn. Erê Xwedê îsal yanî Xwedê Tealê mezin çêke elhemdulillah. Yanî tu dibêjî tenega gûz heft kîlo ye bê heşt kîlo tê ser çi xal tê ama ser 15 milyon. Ser 15 ser Ser 15 tişekî. Ser 15 tişkî were. Wele heba min ê bikeriya ya. Min ê bivra ya. Min ê jî bivra wele cem em bêjim dê bavê xwe. Ez derim ku tu zanî ji min dibêjin ka tu çû ku ka te ji me re çi anî. Xwedê Xwedê ê min gûz nemane. Ji heçî moyî jî pûç bî Xwedê terûkoyê dana ristaqiyan siyan. Pîç bî nesandin. Bêşensiya me qirdê me ye. Ê baş e xal em din mala te ava. Gotinek te dawî hebe em bigirin û me gund bi gerra xwe dam bikin. Ser serê min hane, ser çavê min hane, li gelê xêrê Xwedê hane. Ego merhaba. Merhaba. Çawa yî tu baş î? Baş im baş im. Navê te xêr? Yücel. Yücel. Yücel rewşa te çawa yî? Tu baş î? Tu rind î? Hal kêf? Baş im elhamdulillah baş im. Baş î. He. Tu li gund çi dikî, çi karî dikî? Mesela heywanê we çi hene Yücel? Heywanê me çêre hene. Erê. Hêstir hene, gulî jî hene. He, belê. Hûn bi hêstira çi dikin? Bi zivlê kêşin. Ha. E. Erê. Çêlekê we çend in? Sisê ne. Sisê ne ha. Ha. Û tu wan divi çêrê? Çêleka divi çêrê? E, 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 weliv derman dixwe, giya dermî dixwe. Tu wan divi çêrê? Tê. Ha. Tu wan divi ku? Baba berdama çiyê. Berda çiyê. Tu jî pê wan e? E, pê. E. Belê. Wekî tu li ku tu gund çi dikî mesela xwe te aciz bibe tu derdikevî tu li gund ku digerî? Malê digerim, malê xwe dixwînim. Tu malê tenê digerî? E. Cel, emrê te çi ye? Emrê min? E. Temenê te çi ye? Salê te? Çend salî yî? E, 5 salî. Çi xwest? 5 salî. 5? Ha. Na lo çawa 5 e lo? Tu mezin î lo. Tu 20 sal. E, e, 20 sal e. 20 sal heye te lo? E. Arê belê. Hûn çend bira ne? Çend xwişk in? Em di du ne. Di du birê me hene. Di du birê te hene. Di xweyê me jî hene. Ha. Nava te wan çawa ye? Baş e ne werê? Baş e. Wele? Baş e. Ha baş e. Ê îcarê mesela ka tu ji me re qala gund nekir, bax û bexçê we çi heye çi tune ye? Dar berê te hene mesela, darê gûza hene? Me da xivane danîne. Çi danîye? Xivane. Erê. Darê we gûza jî heye ew dengê. Eda darê gûzî jî hene. Erê. Ew dengê kê tê Yücel ya ji wir dengê kenekî tê ku yê? Ew dengê kê yê tê? Yek dike. Dengê bûkekî tê. Ê baş e em Yücel ji rast hatin me got em sohbetekê ji pê bikin. Ew jî bi me re digere mehzûbantiya me dike bi rastî. Em pir ji Yücel hez dikin. Yücel tu jî me hez dikî? E. Tu pir ji kê me hez dikî? Ji me hez dikî ya ew Qemer? Hevalê we hemiyan jî. Na lo ji wan hez neke tenê me hez bik. Hemî jî hî hevalê me ne. Hî cîranê me ne. Hî xêrê Xwedê we ne ser çavan. Ser çavê te nêşê Yücel. Belê temaşevanê me hêja mezûmanê me Yücel got dengê min jî xweş e. Got dixwazim strankê bivêjim. Îca em ê li wî guhdarî bikin. Ev stran ji bo temaşevanê me gişaye ku ez diyarî wan dikim. Yücel ka kerem ke strana xwe bêje. La la meha la la Can can. Haydi erê. Erê bijî. Cemê çadanê min got dinya weda em wana xirane negî dayê. Can can. Can can. Erê. La la wiha got serê çiya weda wana xirane Ne delalê me. Em dibên saet xweş bi Xwedê Yücel ji min got ez ê straneke bêjim min bawer nedikarî heqa dengî wî xweş bi. Bi rastî jî dengî wî pir xweş bû ew qirika wî gewriya wî ew dibû yanî ha. Her bijî ji te re Yücel yaw. Her bijî her bijî. Welleh min nizanî heqa dengê te xweş e. Min got qey tu qerfê xwe dikî tu dibêjî erê ez bêjim lê dengê te pir xweş bû. Saeta te xweş bi can can. Can can. Her bijî ji te re. Belê temaşe. Temaşevanê me hêja îdî em ê bernama xwe biqedînin. Lê berê ku biqedînim dixwazim tiştna bibêjim. Di nava em bêjin gera me gund jî me qal kir, gundiya jî qal kir. Yanî gundekî balkêş bi rastî xêniyê wan, avayiyê wan pirayê bi kevira hatiyê avakirin, lêkirin. Yanî gundê wiha Ez karim bêjim ham hema nemayê hîn li ba wan berdewam bi li kevira lêkirinê. Wek me di nava roportajê xwe jî got şixulên berê kevnare yanî bi vî awî xênî hatî lêkirin. Di kuçê wê de xwe ta me rê digerê. Bi rastî ew balkêş bû ser kevira tehta xênî lêkiribûn. Ji jor de xwe ta me rê derê lê nerê wa ser hewdûnê xênî Ew bala me rê dikişîne. Me berê jî qal kir wek şixulê Mêrdîn e mesela. Xêniyê Mêrdîn avayê Mêrdîn jî bi vî hawî ne. Min xwest ez vana bibêjim belkî bû dubare sêbare lê min xwest ez bibêjim. Belê wek me got em ê bername xwe biqedînin em li ku bûn? Em li gundê Kuçê ê girêdayî navçeya bajarê Bitlîsê ê Xîzanê bûn. Dema me jî qediya û roj jî dike here ava ji ber vî hawî Em zêde dûdirêj nekin û serê we jî neyêşînin. Temaşevanê me hêja, em dibêjin heya bernameyek de bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.